Piştî ku hêzên artêşa şoreşgeran û tûgeyên hevalbendê wê weke Enya Kurdan û Hêza Êlên Ereb hejmareka gundên Herêma Şehba ji çekdarên Daişê rizgar kirin, artêşa Tirk û Komên Îslamî ku dibin navê Mirtela Firat de ku qaşo şerê Daişê dikin û bi şêweyekî hemwext bi Daişê re êrişî van gundên rizgarkirî kirin, ta korê li ber pêşketina hêzên şoreşger berve Herêma Babê bigirin. كنت أنا ومجموعتي باقتحام الحصية والحمد لله أخذناها. من û grûpa xwe me gundê Hesiyê ji şetayên Daişê rizgar kir û piştî me ew bi temamî kontrol kir, firokeyên keşfê Tirk fermere firiyan, dûra topbaranê dest pê kir. Tirkiye bi şêweyekî berçav têkçûna Daişê ranegirt û ji bo piştgiriya wan destwardan kir. Bi firoke, tank û topan li me da. Gelek şehîd û birîndarên me hebûn. قناص ضربني من درع الفرات. كانوا ناصرين علينا الهاونات والدبابات. Êrişê de firokeyên artêşa Tirk û topxaneya wê û şêweyekî bêserûber gundên Hoş, El Qura, Hirbil, Hesiyê û bendava Şehba armanc kirin. Firokeyên artêşa Tirk bêtir ji 30 caran êrişên hewayî birine ser van gundan û di encamê de 15 şervan û 4 kesên sivîl şehîd bûn. Her wiha 4 kesê din jî birîndar bû û ziyaneke mezin giha mal û milkê xelkê. هسه حاجز بيم نقطة حرب ومحاجدة تولد الشعب داركت صورات كشان خاصة فافتن وعي تعرفت خاصة في جاوج داركت زقون دمار عجيب مدني جلقون دهابين ما مدني خلاص كلام بريندوري عسكري جابين زات رو كلام دار كلام زاتاجي بريندور بيم Tevî hemû êrişên artêşa Tirk û Komên Îslamî yên tundrew li ser gund û navçeyên rizgarkirî li Herêma Şehba, lêbelê şervanan û hêzên şoreşger karî bûye van hemû êrîşan têk bibin. Şervan tekev dikin ku ew ti carî gavan paş de navêjin, ji herêma ji Daeş hatiye rizgar kirin ve nakişin û dê di pêvejoya xwe ji bo guhandina Efrîn û Kobanê de berdewam bin. Lewend Yûsef, NRT, Herêma Şehba.